Zimanê Kurdî li cem me 31 tîp hene. 31 tîp hene. Tîp li cem me çi ye? Zimanê Erebî de herf. Tîp li cem me di zimanê Erebî de em bêjin mana wê herf e. Cudahiya tîpa de çi ye, di herfa de çi ye? Navbera me di nav zimanê de de lefz heye. Orta wan de çi heye? Lefz. Yanî niha em ê çawa nas bikin nû cudahî di navbera lefzê de heye. Baş. Niha destpêkê em ê tîpê xwe binivîsînin û em ê bilefizîn, em ê bilêv bikin wê dûvre piştre em ê nas bikin bê çi cudahî di navbera me û zimanên di de heye. Baş. Li cem me tîpa yekemîn di zimanê kurdî de jêr dibêjin a û bi vî şêwazî tê nivîsandin. Ya biçûk. Bi vî rengî a. B. C. Ç. D. E Ê F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T Ü U V W X Y Z Li vê derê ev tîpên me ne. Li vê derê ev tîpên me ne. Niha em ê tîpên xwe dubare bikin. Tîpên xwe mê dubare bikin. Me got, zimanê kurdî li cem e. Zimanê kurdî de 31 tîp hene. 31 tîp hene. Tîp wata wê bi zimanê erebî de yanî herf. Em ê niha tîpê xwe bilewizîn. Teban tîpê me me Yên mezin danîne û li gel wê jî me yên biçûk nivisandin. Tîpa yekemîn di zimanê kurdî de li cem min tîpa A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, Î, J, K, L, M, N, O, P,. Qe, re, se, şe, te, i, u, ve, we, xe, ye, ze. Li vê derê tîpa dawî li cem min tîpa ze. Taban çi zimana dijî çi tîp bi gava dawî dibin ez nuqta xwe bi kar tînim. Nuqta di zimanê kurdî de tê wateya wê xal, tê wateya wê xal yan jî tîpê me bi dawî dibin. Li vê derê 31 tîpê me hatin nivîsandin. Me destpêkê gotibû cudahî heye. Cudahî di navbera tîpan de heye. Ji aliyê çi de ji aliyê lêvkirin, lefz, yanî lefz. Em bêjin, mînakeke em bêjin çawa? Mamosta, erebî biştexil, gotin hin dibêjin vera bi erebî biştexil. E, baş e. Dibêjin, em dibêjin gava yanî cudahî yanî ferq di orta me û di orta zimanê erebî de. Yan jî çawa? Em dema em bêjin di zimanê îngilîzî de tîpa C, di zimanê îngilîzî de dilefizi C, di zimanê kurdî de dilefizi C. Cudahî heye. Cudahî çi heye? Di orta lefiz de. Em bêjin wer ser tîpa Ç. Di zimanên din de tîpa Ç tune ye, di zimanê kurdî de dibe Ç. Em bêjin wek tîpa, em bêjin ser tîpa H. Di zimanê erebî yan jî di zimanê îngilîzî di lefzê atş. Di zimanê kurdî de dibe H. Tîpa H. Li vê derê cudahî li cem heye di lêvkirina lefza de. Ji xwe di rojên pêş de jî em ê ji we re bêjin çawa. Baş e, li vê derê tîpên me bi dawî dibin. Niha em ê her herfekê yan jî her tîpekê mê mînakekê li ser bidin. Mê her yekê mîsala yan jî du mîsala, sê mîsala mê li ser bêjin û mê wateya wê, mana wê bi erebî jî ji we re bêjin. Tamam? Li vê derê me tîpên xwe dawî kirin. Hew kiçikekê dibêjin bêra bi erebî biştexile û ê de spasiya te dikin. Tiştek kes daxwaza wan hebe pirsek wan hebe re kerem bike. Tamam. Niha em ê herfê xwe Mê mînakan li ser bidin. Mînak yanî emsîle. Yanî emsîle, mînak. Mînak yanî mîsal. Ana tîpa A, tîpa A. Em ê çend mîsalan li ser tîpa A bidin. Mînak. A dema ez bêjim al dema ez bêjim al wateya wê bi zimanê erebî tê bi mane elem tê bi mane elem ez bêjim Ar, wateya wê bi zimanê erebî tê bi mana nar. Ez bêjim av. Ez bêjim av. Em bêjin wata wê yanî Mamoste. Me. Keçe dibêje بدنا نتعلم اللغة الكردية بالعربي لأنه لو بدنا نعرف ما كنا تعلمنا. Tamam. Dûr em em karin temaşevanê hêja em karin dûrê em bersivê we gişa em li we vegerîn lê niha em pêdifiya me bi dersê heye. Paşê a al elem ar nar av me. Tîpa duyemîn li cem me. B. B. Baran. Ba. Ran. Ba. Bûk. B. Baran yanî meter. Ba. Hewa. Bûk. Arûse. C ana tîpa din tîpa C. Cil. Cih. Can. Wata cil libas. Cih mekan. Can ruh. Cil, lîbas, cih, mekan, can, ruh. Tîpa dûvre, tîpa çe, tîpa çe. Em bêjin çar. Çare. Çareserî Çareserî Ez bêjim çar çare çareserî. Em bêjin mana wê bi erebî çar erbaa çare Hel, çareserî, masîr. Çareserî, masîr. Tîpa a dawînê îro bibin. Tîpa dawî li cem me tîpa D. D. Dar. Dil. Dîn, wata wan em bêjin de, dar, dil, dîn. Dar, şecera. Dil, qelb, dîn, Mecnûn. Ez ê dubare bikim tîpê xwe, ez ê mana wan jî bêjim. A, al, elem. Ar, nar. Av, me. Be, ba. Ba, hewa, bûk, erûse, ce, cil, lîbas, cih, mekan, can, ruh, çe, çar, erb'a, çare, hel, çareserî, mesîr, de, dar, şecera, dil, Qelb, dîn, mecnûn. Niha jî em ê pirsên temaşevana guhdar bikin bê çi pirsên wan hene. Temam mamoste em pirsên we talîqatê we me guhdar kirin. Çi rexne jî hebin Em himêz dikin. Û ez spasiya we dikim temaşekirina we jî pîroz e ji me re. Di rojên pê de wê me vîdeo bişînin ser grûpê înşallah rojê pê de û çi pirsên we hebe jî em jêr hazir in û rexne jî hebin em jêr hazir in. Li vê derê me dersa xwe bi dawî kir. Me îro tîp birin birin û me pênc tîp birin û me mînak jî li ser danîn. Dîsa ez lêborînê ji we dixwazim. Sozê me saet şeş bû lê kahrebe teqeniya karebê tune bû.